Li Rojavayê Kurdistanê hûn dizanin van rojan êdî sêşemme, çarşemme cejna Remezanê ye. Ba munasebeta hatina cejna Remezanê îro efûyeke giştî derket. Encûmena Gelan ya ser bi Rêveberiya Xweser ve ku weke Parlemana Rojava kar dike, di civîneke xwe de çend projeyasayên girêdayî kar û hilbijartinên şaredariyan û efûya giştî gotûbêj kir. Piştî wê civînê îro yasaya efûyê li Rojavayê Kurdistanê derket. Ji xeynî sûcên terorê, madeyên hişbir û sûcên exlaqî, hemû sûcên din yên ku berê çêbûne heta derketina vê biryarê ew sûc hemû têne efûkirin. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan dibêje gerek endamên NATO bê merc, bê şert, bi temamî piştgiriyê bidin hewldanên Tirkiyê yên şerê li dijî terorê. Fîdan di dawiya civîna Wezîrên Derve yên NATO de di konferanseke rojnamevanî de axifî, dibêje biryar hatiye standin ku civîna bê ya Wezîrên Derve yên welatên NATO sala 2025 an li Tirkiyeyê çêbibe. Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê li ser mijara hebûna Amerîka li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê got, Bi awayekî be yan demkî be, berdewam be jî nabe hinek welatên endamên NATO alîkariyan bidin rêkxistinên terorîst. Mebesta wî alîkariya ku Amerîka dide HSD û YPG'ê. Grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê cotkarên Kurd ên ku ji Efrînê koçber bûne, ji Efrînê derketine, neçar dikin ku zeviyên wan ji bo du salan bi zemanet, bi deman yanî, bidin fermandarên grûpên çekdar. Li nahiya Bilbilê Ebû Welîd El Izzê ku fermandarekî Firqeya Sultan Murad e, cotkarên Kurd û mixtar civandine, komî ser hev kirine, tehdîd kirine û ji wan re gotiye divê zeviyên xelkê ku ji Efrînê derketine ji bo du salan bi zemanet ji bo grûpên çekdar bê dayîn, ev jî bûye cihê nerazîbûna xelkê me li Efrînê bi taybetî ew Kurdên ku ji neçarî ji Efrînê koçber bûne. Li nahiyeya Bilbilê ya Herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê fermandarên grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê ya girêdayî Tirkiyê dest datînin ser zeviyên cotyarên Kurd ên koçberkirî. Ebû Welîd El Izze fermandarekî Firqeya Siltan Mûrad e. Navê wî yê rasteqîne Ednan Xuwêlid e û xelkê gundewarê Himsê ye. Wî cotyarên Kurd û muxtar roja Înê li gundekî Bilbilê civandine û li jêr gefê ji wan re gotiye ku divê zeviyên bi wekalet ji bo du salan bi zemanet ji bo grûpên çekdar bên dayîn. Ehmed Şêxo çalakvanê Efrînî ku ji nahiyeya Bilbilê ye, ji tora medyayî ya Rûdawê re got, Ev biryar bi yasakirina dizî û talankirina dahata cotyarên Kurd e. Îro komên çekdar ê girêdayî dewleta Tirkiyê hewl didin navçeya Bilbilê ku diziyê xwe bi hewa qanûnî pêk bînin. Yanî mirovê ku wekelet dest wan de heye îro neçar dikin ku erd û milkê xwe ê wekelet li ser wan heye du sal pêşinde bi kirî bidin. Hev tê wê watê komên çekdar hewl didin ji rêbazê qanûnî birevin û diziyê xwe bi hewa qanûnî bikin. Yanî, mirovên ku erdê wan heye, derê wan heye, wekelet dane birayê xwe, bavê xwe, malbatê xwe, komên çekdar hewl didin û zordarî li wan jî dikin ku hew erda bi kirî bidin wan. Hev tê wê wateyê ku diziyê wan hewl didin bi hewa qanûnî pêk bînin. Li nahiyeya Şiyê, Şera, Şêrawa û Raco jî fermandarên grûpên çekdar heman biryar li ser zeviyên cotyarên Kurd ên koçberkirî ku wekalet dane xizmên xwe sepandine. Cotyarekî Kurd ji herêma Efrînê ji Rûdawê re eşkere kir ku par sal fermandarekî Hemzat ew neçar kir ku zeviya xwe ya zeytûnan bi zemanet bide wî. Heman cotyarî da zanîn ku piştî gilî wî fermandarî ji heftan tenê yek ji dahata zeviya wî radestî wî kir û tevahiya dahata din ji xwe re bir. Hisên Omer, Rûdaw.